11 meh li ser revandina Fuad Brahîm, endamê xwecehiya Dêrikê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve derbas dibin û hîn çarenivîsa wî ne diyar e. Fuad Brahîm gelek caran ji ber helwestên xwe yên netewî rastî girtin û revandinê ji aliyê çekdarên PYD'ê û rejîma Be'sa Sûriyê ve hatiye. Cara herî dawî jî di 24 Adara sala 2017 an ku ji aliyê çekdarên PYD'ê baskê rêxistina PKK li Sûriyê hatiye revandin. Ta niha jî çarenivîsa wî ne diyar e. Hevjîna wî wisa behsa revandina wî dike. Roja 24 heyva sisiya 2017 Fuad çûbû Ezakî û vegeriha ban malê nehat malê. Axirî bû teqrîbê êvar rabû ez hevalî re yê ku hevaliyê pê re çûn Ezayê gundî bûn ehlê me bûn. Ez wa re ştexilîm ku wela el esas saet çar em wî jev qot bûne. Lê ew bûn ku ji hinek ji gund ji Dêrikê dihatin ku wela tirbêlayê wa ser devê cehdê ye. Ser devê rêya zarok çûn kurê min zarok ma gundiyê me ew çûn pê ve ew ne li wir bû tirbêlayê li wir bû û hatin. Tirbêla xwe çûn gihane wir şixulê lehzata di tirbêlê wa hatin yê apûçiya hatine Ji wan re tirbêl pê xistin û got de herin malê kanî Fuad got ne şixulê we ye. Fuad Îbrahîm bavê heyş zaroka ye, sê kur û pênc keç e. Li gel hevjîn û dayik û zarokên xwe li gundê Şekirxac dima. Ji dema revandina wî rewşa zarokên Fuad gelekî xirab e. Ew li gel dayika xwe li gundê Şekirxac yê ser bi Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve dimînin. Diya Fuad bi riya arkê hêvî û daxwazên xwe digihîne her aliyekî ku rewşa Fuad bizanibin gelo sax e yan mirî ye. Ez hêvî û şewer dikim û ji çiqa camêrê kurdî mixlis dikim. Ev 11 heyv in. Fuad winda ye, kurê min e, kezeba kezeb zehmet e. Hûn lê bipirsin, yan xwedênekê xwedênekê, yan kuştî bê, yan sax bê, yan mirî bê, me divê em ilmekî jê hilênin, em gelek ser diqehin hevalî wî berdan em siwalê ji we dikin bijin me nediya. Em hîvî û sed hîvî ji we dikin hûn çareserîkî ji me re bikin, hûn dilê me rehet kin. Em ricayê ji we dikin. Em gelekî diqeherin, bavê heşt zaroka winda bê ev serê 11 heyva ye, welleh em ser diqeherin. Em bêjin em naqeherên, welleh em diqeherên, welleh ji qehra ti ser edlê me re çêbûye, welleh em nexweşên, em îxtiyarên, komek kiflet e, ti kes xênî de nîne, hişt zarok in. Yê hûr jî hene û yê hemle ya mezin keçika sefê 12 ye û kes bergerê wî nîne. Em ricayê dikin hûn çareserîkî ji me re bikin. Keça Fuad jî bi dilekî birîndar dibêje, Min bêriya bavê xwe kiriye. Min bîriya bavê xwe kiriye, ez serê 11 va bavê min girtiye. Wexta bavê min çû Dêrikê gelek ji min xirat danî. Niha em mal de ne kes bergerê me nîne, ez dixwazim bavê min werî. Di duê heyva dehan sala 2016 an çekdarên PYD'ê Fuad Îbrahîm revandin ji ber beşdariya wî di xwenîşandanekê de. Piştre di hevdehê heyva dehan di heman salê de ew serbest berdan û di wê demê de gef lê hate xwarin bi kuştinê eger dev ji karê siyasî bernede. Lê Fuad ji bîr û baweriyê xwe venegeriya û karê xwe yê siyasî berdewam kir ta di 24 heyva sisiyan sala 2017 an ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li Dêrikê hat revandin. Ji wê demê ta niha çarenivîsa wî ne diyar e û PYD'ê mikur nayê ku Fuad li cem wê ye. Nalîn Hesen, Ark.